Jinên jiyanên bêmirinin. Pergalekî ku bi aqlê mêrê serdest ava bûye, tekoşîna azadî û ekeviya jinan li pêşiya xwe wek astengiya herî mezin dibîne. Ev pergal di esasê xwe de serî li koletî ango kolekirina jinan hatiye avekirin. Pergala zilamsalar bi ketina ferqa hêza jina ya civakbûyînê re armanc dike ku bi xistina jinê re jiyana bindest li ser giştî civakê jî fers bike. Hebûna fikir û kesayeta jina azad wekî tenebûna pergala zilamsalar dibîne. Ji ber vê dixwaze heyîna jinê tune bike. Bi vê yekê re tundî, zext, şer, tunekirin, ketxwarî wek amûrên herî sereka desthilatdariyê li ser jinan tên bikaranîn. Lê bi berxwedanî û tekoşîna jinê hemû rengên êrişên zilamsalar yên de aliyê maddî û fîzîkî de negihiştin armanca xwe. Ji xwedavenda jin dayîk heya xuşkên mîrabel û bi tekoşîna jinên berxwedêr weke Leyla Qasim, Şehîd Sara, Besê Anûş heya roja me ya îro jî tekoşîna jinê hebûna xwe berdewam kiriye û mîrasekî li dîrokê li pey xwe dihêle. Zilam çi qasî hewl daberê li ber xwendin, nivîsandin, azadî û deng derxistina jinê bigire jî jinê xwe di zanist û fikra heqîqetê bêpar nehêlaye. Her jina ku bi rêya tekoşînê dikeve ferqa heyîna xwe de serî li beramberî vê pergalê radike û ji bo azadiyê tê dikoşe. Zilamê desthilatdar piştî ku dikeve ferqa hêza jina ku xwe nas kiriye de pêwîstî dît ku rêbazên tundiyê bigerîne. Li gel êrişên tundiyê serî li rêyên bişaftina hizir, raman, hest û aqlê jinê jî dide. Di serdema pergala kapîtalîzmê de jin wekî amûrekê tê bikaranîn. Bi îdeolojiya liberalîzmê a modernîteya kapîtalîzm jin wekî beden heye lê reh me jî hestên wê aydî zilam e. Bi nîjadperestî, zayendperestî, olperestî û zanistperestiyê re jin ji xwebûna xwe derdikeve û dikeve xizmeta pergala zilamsalar. Wekî ku jin azad e dide xuyakirin, lê ya tê jiyankirin koletiya herî kûr e. Lê rûxmê vê jî em dibînin ku zext, kuştin, tecawîz û zewaca bi dara zorê a li ser jinan giştiye asta herî jol. Narînguran, rojên kabayîş, jîna emînî mînakên şêmberin. Dîsa werîşe Muradî ji ber jineke tekoşe re cezayê îdamê li ser hatiye birîn. Heman demê kesên ku parastin û piştgiriya tekoşîna jinê dikin jî tên cezakirin. Yek ji kesên ku azadiya jinê xistiye bingeha tekoşîna gelên bindest rêberapoye. Rêberapo dîroka jinê rast xwend, heqîqeta jinê rast fêm kir û li ser vê esasî got heya jin azad nebe, civak jî azad nabe. Îro bi felsefeya rêberapo jin jiyan azadî qetên tekoşînê berfireh dibin. Ji ber vê yekê em dibînin ku rêberapo bi tecrîdeke gîrankirî tê cezakirin. Bi taybetî li Kurdistanê kiryarên dijminan jinan
هر روز زیادتر دبن جنا کرد کو ایرو پیشنگتی جه تکوشینا آزادی جن را دکه رو برویت ایریشن هوانته جبا والا در خستنا وان ایریشان او روخاندنا پرگالا ظلام سالار و جن جوان ل در دورا میراته کو جن برخوادر هشتنا خوار خستن کرن ارکه می سرکه بگومان هیا تکوشینک رادیکال نیمشاندن ام نکارن پیشیا تندیا سر جنان جی بگیرن خودی در کتن راست آدیروکا آزادی جن به رابونا ارکا خواه پاراستنه و پیکانه فلسفه جن جیان آزادی انجاق بزانستا جنه جنولوژی خواه پروردکرنه و دکاره جیانی ببن به تایبتیش باشکاندن تجرید لسر ریبر آپو خواه لسر خطا جن آزاد کور کرن و لسر وی اساسی حوالتی یک راست به ریبر آپو رمشاندن یک جه ارکه مه اساسیه لسر وی اساسی ام بانگلت همو جن و جنین جوان دکن و دبیجن ورن ام دروشمه جن جیان آزادی سر بخه آزادی هر قاده بزورن قاده سرلدانه و داویل هشمندیا قرکر و داگرکر بینن بمره دستلاتداریا ظلام داگرکر بشی تکاشینا آزاد جن جیان آزادی جن جیان آزادی جن جیان آزادی جن جیان آزادی بشی سراک آپا بشی سراک آپا